Êdî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par Newroz tu hatî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par ser min hilîne dirên şevê sar ser min hilîne dirên şevê sar. Jîna bihûrî di nav kula diman emrê goborî weka wî neman Jîna bihûrî di nav kula diman emrê goborî weka wî neman melûl û xemgî da kêf û sema melûl û xemgîn da kêf û sema Newroz tu hatî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par Newroz tu hatî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par ser min hilîne dirên şevê sar ser min hilîne dirên şevê sar. Devê min ziwa bû rondikê çava hûr hûr disûtê cerg û hinava Devê min ziwa bûn rondikê çava hûr hûr disûtê cerg û hinava Westê ma destê dayik û bava Westê ma destê dayik û bava Newroz tu hatî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par Newroz tu hatî va wekî her car nîşana nûyî yan jî wekî par ser min hilîne dirên şevê sar ser min hilîne dirên şevê sar. Wey deng û hestê we sax be. Cejna Newrozê em we pîroz dikin. Dîsa em xêrhatina we dikin ser sera ser çava. Ka em berê xwe bidin gel. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Pêncemîn Newroza 2023 ya pêncemîn Azadiya Rêber Apo, berxwedana PKK em li saziya herî bi rûmet, saziya malbatê şehîda li berxwedana Qesedê, YPG, YPJ, li berxwedana Çiyayê Azad, li Rêveberiya Xweser û hemû sazî û dezgehê me û çi kesên welatparêz ku di hundirê welatê xwe jiyan dike em pîroz dikin. Ji xwe îro mêvanên me ji bajarê Tirbispî, ji bajarê Berxwedêr mêvanên qedirbilind in. Endamê Koma Şehîd Xebat û hem jinekî pîroz hem em bêjin jina berxwedêr li hundirê Rojavayê Kurdistanê, endamê Kongra Star û hem Meclisa Rêveberiya PYD'ê li Tirbispiyê. Em bi xêrhatina wa dikin, ji xwe em ê wa bidin nasîn. Mamoste Hogir ji endamê Koma Şehîd Xebat e, Mamoste Ebdicelîl ji xwe ew jî endamekî sereke Koma Şehîd Xebat e. Mamoste Munteha wek ku me anî ser ziman endam endama Meclisa PYD'ê li Tirbispiyê em xêrhatina we dikin careke din û em dibêjin cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Bê hevala jî teveke pîroz be. Gelekî spas. Xêrhatina we jî dikin. Heval Ebdulcelîl em ê li cem me got jin jiyana azad e. Ji xwe di vê şoreşa pîroz de jin pêşeng e. Em ê ji heval Munteha dest pê bikin. Em xêrhatina te dikin berî her tiştî heval Munteha. Eyd sax be heval Danîş. Dîsa em cejna we pîroz dikin. Em ê pirsekê wilo wek dibêje kurt û cewher dikarib xwe bidin nasîn ji gel re. Ji xwe meha Adarê bername xwezayî ya her kes wilo yên bera min nekevin wî warê cara yekem hûn hatin ez di wê bawerê de im wek mamosta hogir jî ez zanim. Yani em nekevin heyecanê de. Dikarib kurt û cewher xwe bidin nasîn ji bo gel û ji bo Newrozê tu çi dibêjî? Destpêkê de ez kêfxweş im ku îro ez li vî bernameyê hazir dibim. Wek jinekê ez ji bajarokê Tirbespiyê hatime bajarê Amûdê. Cihê kêfxweşiyê ye bi rastî û ez bi taybet bi hevalê Danîş re bernamij de ez hazir dibim cihê kêfê ye û hevalê me yê çend hunera Tirbespî jî mer hazir dibin. Bi rastî îro em hatine ji bo em şahiya Newrozê pîroz bikin. Em destpêkê de li hevalê hazir pîroz dikin. Dûvra em li Rêberê Rêbera Serok Apo pîroz dikin, malbatê şehîda, li hevalê me yê gerîlayê serê çiyayê Kurdistanê Li YPJ û YPG li va kesê şervan vayê ku di ber me de dikin, di ber me de niha di sermayê de ne, di di germê de ne, rihê xwe û canê xwe di ber me de didin. Bi rastî roja Newrozê rojeke yanî gelekî bandorayê ser me heye û bi taybet weke jineke Kurd. Belê. Niha wexta em hatin min di birê de ji hevala re digot, min got wexta em zarok bûn Tê bîra me malbatê me em diçûne Newrozê me kara Newrozê digirt dikir hemû bi tirs bû. Belê. Bi êş bû bi rastî bi yanî me nizanîbû ne em ê şine Newrozê em ê ji wir ve vegerin ne wê hikûmet me girê Nerê. ne wê êşê ji xortê me û birakê me re û bavê me re çêkê yanî em timî bi tirs diçûn bes tevlî wilo jî em diçûn yanî. Em di tirs çûn bes em diçûn. Yani bê heyecan çûn tevlî. Yanî me digot rojeke yanî rojeke Kurda ye çawa em roja Newrozê naçin em pîroz nakin. Û bi taybet me digot deymen jî me digot em dixwazin destpêkê de hazir bin wexta firqa Eyda Newroz pê dikeve wexta heye reqîb digot. Ez wek jinek hê ez çûk bûm rastî min dixwast ez wê kîlkê de hazir bim wek Kurdekî min heyecan digirt. Û dîsa jî em dibêjin em kêfxweş in îro. Gelekî spas heval Muntaha. Hin niqaş berdewam in tamam. Heval Ebdulcelîl. Newroz pîroz be ji gel sax re û ji Rêber Apo re û ji milet sax re jikê em dibêjin înşallah Newroz yanî cihekî pîrozî ye bi rastî jî weke hevala me min taha gotî bi rastî bi çûçikbaniya me ve yanî ev tiştê me re çêbûye yanî hem çand û hem jî kê Newroz yanî em gelekî bi Newrozê ve hatine girêdan. Belê. Yani Newroz cihekî pîrozî ye ji me re bi rastî û em Newrozê ji kê li milet sax pîroz dikin, li malbatê şehîda û Rêber Apo jî. Gelekî spas. Em jî spasiya we dikin, spasiya gel jî dikin. Heval Hogir. Destpêkê bi rastî ez jî gelekî kêfxweş bûm hatina me nîvê de bajarê Amûdê ji xwe bajarê min e. Ji Amûdê ne? Ez xwe ji Amûdê me. Ji 2019 de bi rastî li bajarê Tirbespiyê me. Belê. Li wê de. Bi rastî wek koma Şehîd Xebat îsal ez tevlî bûm. Û ji xwe Newroza me jî em li hemû gelê Kurd pîroz dikin û em dibêjin înşallah îsal bi kêf û xweşî derbas be ser hemû gelê Kurd. Gelekî spas. Ka em nîqaş wê herî berdewam be. We çi hazir kirî ji me re ne? Stran we çi hazir kirî? Xwedê me stran stranê me baş in me hazir kirine. Em dixwazin mawalkê bêjin. Kerem. Rastî. Lê dayê çima derd û kulê vê dunyayê hemî bûye para me. Em bûn koçer bûn reben bela bûn li dinyayê. Lê lê dayê çima derd û kulê vê dunyayê hemî bûye para me. Em bûn koçer bûn reben bela bûn li dinyayê. Ev dilê min şewtî dayê Heliya dayê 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 Nema halên me Ev dilê min şewtî dayê Heliya dayê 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 Nema halên me. Lê lê daye feleka xwe xayîn bi dijminê me rabûne yar. Dest dane hev xera kirin me cî û war. Lê lê daye feleka xwe xayîn bi dijminê me rabûne yar. Dest dane hev xera kirin me cî û war. Şewitandin gundê me dayê Mala me dayê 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 Nema warên me Şewitandin gundê me dayê Mala me dayê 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 Nema warên me. Spas. Dengbêjîkî pir xweş bû. Strana kê? Strana diyar e. Mamoste diyar e. Silav û rêzê min jêr hene. Xweş bû stranekî xweş bû bi rastî. Kam veger nîqaşê heval Muntaha. Yanî we meha Adarê coşa Newrozê wek Kongra Star yan jî wek Meclisa PYD'ê hûn çawa tev digerin hûn çawa dibînin hûn kar xebatê xwe binirxînin. Yanî hazirtiye we wek kesayetên jin. Bi rastî wek jin em ji heştê Adarê de em di nav kar û xebatê de ne. Roja heştê Adarê erê belkî me şahî çênekir ji bo xatirê ve vê miletê me yî ku di zilzalê de a erdhejê de yanî jiyana xwe ji dest dan. Bi rastî bes muqabilî nakê me meş pêk anîn, me çalakî pêk anîn, me daxuyanî pêk anîn. Yanî li ser serê Rojava giştî hevalê me yî Kongra Star û wek PYD jî hemû yanî çalakiya bûn, li kolana bûn, daxuyanî didan. Roja heştê Adarê li hemû jina pîroz kirin, bi taybet Serok Apo ê ku ev hêz da me, ev derfet da me. 50 saliya wî ji xwe ew mijar giş Serok Apo dibê. A me got ev sal sala rêzgariya jiyana Serok Apo ye wek fîzîkî. Em wî jiyan yanî bibîn di nav me de jiyan dikê. Bi rastî Yanî em wek jin yanî hemû bi xêr û saya wî ya, ya fikrî wî ya. Yanî wek jinekî min ti cara xewn û xeyal dikir carê ji xwe re bes min bawer nedikir ez rojekê bigime asteke weke vê astê di nava rêveberiyê de di astê jorê de ez kar bikim ez niha di vê civakê de. Di nav vê civakê de, di vê xelekê de, di vê bernamecî re bi hevalê xort re hemû ez rûniştî bi wa re ez biaxivim û ez wek jinekî ez raya xwe bidim, nerîna xwe bidim, karê xwe parve bikim. Bi rastî cihê kê cihê kêfxweşiyê ye. Ji ber wilo jî deymen em dibêjin em divê timî gerek em wek jin em ser piya bin, em li kolana bin ji bo xatirê serokê xwe ji ber ku wînakê evqa hêz da me û evqa heq da me. Yanî belkî tiştekî di dinyayê de weke malbatê me, wek wîna heq da me û qîmet da me nedane me bi rastî. Spas dikin. Ka te dî me got mijar Newroz e. Newroz çi tê xwestin Aval Ebdulcelîl? Moral, hinek stran. Pêtirî xwe stran û dûra me her nîqaşê. Stran sereke ser Serok Apo ye. Kerem. Û hem stran hazir jî kiriye ji bo wî serokê me. Stran a kê gotin awaz koma Şehîd Xebatê yan jî? Na kom me nû stran yanî kom berî niha hatiye gotin stran. Bes koma Şehîd Xebat em ê Eyda Newrozê jî kê ji bo Serok Apo. Kerem kê. Em stranê diyarî dikin ji milet re. Weke vê stranê. Oy oy apê me. Hoy hoy apê me, hoy hoy şêrê me, hoy hoy apê me, hoy hoy şêrê me, hoy hoy bezê me, hoy hoy jiyana me, hoy hoy bezê me, hoy hoy jiyana me. Singata bû zinara çem û kanî û buhara Singata bû zinara çem û kanî û buhara Tê da gelê me jîn kir tev bûna dost û yara Tê da gelê me jîn kir tev bûna dost û yara Silav li serokê me Hoy hoy apê me Hoy hoy şêrê me Hoy hoy bezê me Hoy hoy jiyana me Hoy hoy bezê me Hoy hoy jiyana me. Dilê te daye jiyan rakir doza Kurdistan Dilê te daye jiyan rakir doza Kurdistan Xwendaven kerker cotkar tev jêra bûna hozan Xwendaven kerker cotkar tev jêra bûna hozan Silav li serokê me hoy hoy apê me hoy hoy şêrê me hoy hoy bezê me hoy hoy jiyana me hoy hoy bezê me Hoy hoy jiyana me. Fikra tabû ya valikan anî yarê û raman Fikra tabû ya valikan anî yarê û raman Partiyê anî û artêş saz kirin armanc û rêz Partiyê anî û artêş saz kirin armanc û rêz Silav li serokê me hoy hoy apê me Hoy hoy şêrê me, hoy hoy bezê me, hoy hoy jiyana me, hoy hoy bezê me, hoy hoy jiyana me, hoy hoy bezê me, hoy hoy jiyana me. Her hebe. bin werin her hebin deng û hestê we sax rabî. Heval Ebdulcelîl kam bên cem te hogir û nihebkî behsa kar xebatê xwe nî şehîd xebat koma şehîd xebat bikin. Ji xwe ber bi Newrozê kar xebatê we hûn çawa Hogir bêjî wala ez bêjim. Kêfa Heval Ebdulcelîl hûn karibin binirxînin yan jî ka û pirsanê de yanî sala koma şehîd xebat ez zanim yanî nirxê serokatî ne ew jî koma Botan Tolhildan Agirî Yanî koma Şehîd Xebat kija salê hatî damezrandin? Yanî kija salê ava bûyî? 87 wanî. 87. 87 ve tedîta em hê zarok bûn em. Belê. Em çûn ku navê ji komê koma Hêzil bû rastî. Hêzil bû rast. Em zarok bûn emrê me 10 15 salî bû 10 salî bû. Koma Hêzil tê de hebûn. Gelek heval jî tê de şehîd. Şehîdê wê jî. Şehîdê jî hene heval şehîd xebat. Şehîd xebat ew jî kêm bejna xwe li ber watawînin. Ev tev keda wayê jî bi rastî. Weke gotî vica piştî yê nakê navê komê xisne koma şehîd xebat. Ser hevalê şehîd xebatê gotê de çandê de şehîd ket. Û heval heval gelek hene yanî. Berhemê wê na hebûn. Berhemê nakê koma hêzil gelek stranê na hene. Rastî jî kê komeka yanî xuyayî bû rastî. Bi nav û deng bû jî. û heval danîş tu xwe jî zanên û ev. Belê ne me got yanî. Te çopan jî ev nakê ev. Tirbespî we çopan gelekî jî. û milet gelekî girêdayî bû vê hê komê ve jî yanî. Ew bajarê me hemî yanî wek koma Amûdê em bêjin Amûdê koma Agirî hebû. Qamişlo koma Botan. Şehîd Xebat koma Cûdî em bêjin Tolhildan. Welhasil silav û rêzê me. Silav û rêz we teve kare jî kê şehîdê me re jî komê re jî. Heval Hogir hebkî hûn ê behsa kar xebatê xwe nî ji bona Newrozê hûn çawa kar dikin çawa dixebitin? Tamam bi rastî wek destpêkê me got ev sala yekemîn em tevlî komê dibin. Belê. Bi rastî ez alîkarê hevala Necla jî bi rastî Silav û rêzê me jê re ne belê. Gulo moral da min bi rastî. Te dî min li malê min ji xwe re lê dixist. Em me bi hev re kar dikir gole ez te tevlî komê bikim. Bi rastî gulo tirs cem me hebû. Min digot ez nikarim yanî. Rabû rabûm tevlî tiştê got bi ter derba me jî re derbas dibû. Rabûm tevlî bûn bi rastî min gelkî kêfxweş bûn û silavê me jêr hene jî hevala Necla bi rastî ew jî gelkî koma şehîd xebat kar kiribû. Bi rastî ji bo Newrozê jî ji xwe em pirovatê xwe dikin em ev çend heyv yanî ket heyva dua de em pirova dikin bi rastî wek dibê ji sibahê du car sê car em pirova dikin bi rastî baş derbas dibe. Xwe haziriye me yanî ana hazir in ji Newrozê re. Çandê li gorî geşbûna Newrozê ya na? Rihê endama em bêjin ne tenê muzîk yanî. Na bi rastî menî folklor ê dîlana ê şano. Gişî ew ji wilo bi coşekî wilo tên navendê wilo germ tev ditên wilo bi kêfxweşîkê yanî prova me derbas. Di kam jar stran kê di guhdar bikin we çi hazir kirî? Heval min tu hatin Nasirê te? Em ê te bikin em ê te tevlî çandê bikin tu dibê çi? Tevlî çandê bikin hevala. Yani mar alîkar heval Muntaha carekê klîpek menî koma botan hebû. Te dît rêveberiya xwe ta gunda bû. Li aliyê Maşûqê û Dêrûna Qulinga bû ez bawer. Klîpek me heval Muntaha bi rastî texsîr nekir bi mar alîkar bû. Amed û Qamişlo Hewlêr û Mehabatê Geşkina girê Newrozê Azad kin Kurdistanê Geşkina girê Newrozê Rizgar kin Kurdistanê Li Amed û Qamişlo Hewlêr û Mehabatê. Geşkina girê Newrozê azad kin Kurdistanê. Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê. Destê xwe bi destê min de îro Newroza me ye Newroza azadiyê cejna hemî Kurdan e Destê xwe bi destê min de îro Newroza me ye Newroza azadiyê cejna hemî Kurdan e. Li Amed û Qamişlo, Hewlêr û Mehabadê Geşkina girê Newrozê azad kir Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê Li Amed û Qamişlo, Hewlêr û Mehabadê Geşkina girê Newrozê azad kir Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê. 21 Adarê bi destpêka buharê dixemlin deşt û çiya bi kulîlkên buharê 21 Adarê bi destpêka buharê dixemlin deşt û çiya bi kulîlkên buharê. Lê lê û Dêrsimê, Mêrdîn û Mûş û Wanê Geşkina girê Newrozê azad kin Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê Lê lê û Dêrsimê, Mêrdîn û Mûş û Wanê Geşkina girê Newrozê azad kin Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê. Newroz cejn û şahî ye, cejna gelê arî ye, li hember zilm û zorê yekîtî û biratî ye. Newroz cejn û şahî ye, cejna gelê arî ye, li hember zilm û zorê yekîtî û biratî ye. Li Tirbespê û Dêrikê, Efrînê û Kobanê Geşkina girê Newrozê azad kin Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê Li Tirbespê û Dêrikê, Efrînê û Kobanê Geşkina girê Newrozê azad kin Kurdistanê Geşkina girê Newrozê rizgar kin Kurdistanê. Hûn her hebin deng û hestê we sax be. Stran Sax xweş e. be. Hogir. A kê bû stran? Bi rastî va va Şêrîvan. Silav û rêzê me jî. Stranekî bi coş û bi xweş bi rastî. Ka dîsan vegerin heval min ta vegerin cem te Ser dîsan. çava velden şkirim ki. Yani hûn wek kesayetên em bêjin yan jî Meclisa PYD ya Kongra Star ez zanim hûn ne endamekî çandê ne lê hema insan bi xwe jî çande di nav xebatê çandê di jiyan dike. Belê rast e. Helbetê nerînê we jî girîng e. Hûn xebatê çandê çawa dibînin di Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakur û Rojhilatê Sûrî? Bi rastî heval Danîş niha te tiştek got, te got yanî belkî em ne girêdayî yanî em ne endamê çandê ne bes em hemû ji bo çanda xwe min vê qat tiştî dikin. Belê. Mana ev qat kar û xebat ji bo çandî dibê, ji bo Rast. ziman dibê, ji bo adat û teqalîdê me, ji bo belkî ez Kurdî ilkî nizanim mufredatê Kurdî pêk bênim. Belê. Erê bes em vî qasî kar û xebatê dikin ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe. Belê. Ma ew qas şehîd me ji bo çi dane? Me ne ji bo çandî dan. Rast. A, me ji bo welat dan, me ji bo çandî dan. Em wek jinên PYD, wek jinên Kongra Star, wek jinên di Rojava de ne jinê Kurd tenê, ê Ereb jî û ê Siryan jî Belê. tev li şahiya dibin. Bi cil û bergê xwe yanî bi rastî di bajarokê Terbespiyê de ev ji adarê ve em yanî em şahiya pêk tênin. Yanî em her isbû belkî medresê me hemûka pêk anî. Şahî ji bo heştê adarê û ji bo Newrozê pêk tê. Her medresekî xwe ve û mamostê xwe ve bi tlabê xwe ve pêk anî. Em wek meclis, Meclisê PYD û Kongra Star jî em niha pê rabûne di nava bajarokê Terbespiyê de em komîn komîn agirê Newrozê her êvar her serî çend roja em êvarî pîroz dikin. Bi rastî yanî em têne ber hevdû berê çawa em me newêrî bû me digo ka dolaba bi şotêne em ditirsan em çawa ew şahiya Newrozê wê her gundekî çêkê ji tirsa newêrî bûn xortê wa xwe fidayî dikirin çûn şotan ji bo şirtayê hikûmetê. Ê bes niha Em cil û bergê xwe, em wilo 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 bi aramî, bi xweşî, bi kêfxweşî, wilo bi serbilind em diçin, em dikin. Yanî çiqa cihê kêfê ye. Yanî em wek jin bi rastî em yanî em nasekinin. Em deymen em karê xwe îdarî ne jî. Piştî nîrwa jî em wek PYD û Kongra Star em tevgerê dikin û û em noteva pîroz dikin û ez ê tiştekî xwazim bes dawiya bernamija dixwazin hevalê Danîş me stranekî bistrînin. Temam ka ger derfet me re hebe wextê me hebe temam. Saet xweş. Ê temam heval min te wela me hazirtiyê xwe jî nekiribû lê ema ji bo xatirê hevala û hazirtiya we hûn ji wê derê hatin vê derê em karin qetekê bêjin û ji xwe ez bawer im deh deqe ji bernamijê me mayî û gotina dawî em ê ji we bigirin û em ê bernama xwe bi dawî bikin. Tamam. Kurdo rabe ser hildane îro dema azadê Kurdo rabe ser hildane îro dema azadê Kurde nezan û perişan nane neyaran nexwe Kurde nezan û perişan nane neyaran nexwe. Evîndarê rojava me berxwedana gelê me Evîndarê rojava me berxwedana gelê me Kurdo rabe serhildanê Kurdo rabe serhildanê Îro dema azadê Îro dema azadê Kurdo rabe serhildane îro dema azadiyê Kurdo rabe serhildane îro dema azadiyê. Dîsa em xêrhatina we dikin ji dil û can ji bajarê Tirbispiyê hetanê Amûda bavê Mihemed. Ji xwe welatê me xweş e, Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî, yanî em bêjin coxrafiya Kurdistanî hemû xweş e. Lê berî em dayî bikin wek heval Munta, heval Ebdicelîl, heval Hogir banga wenî dawî bûn. Çi dixwazin ji dest em ji te dest pê bikin heval Munta. Kurt û cewher û ji xwe me bernamê jî bi strana dest pê kir û me bi strana jî dayî bikin. Kerem kin heval Munta. Saeta te xweş ser strana xweş û dûre jî spas xweş. Em hêvîna hemû miletê me tel û Newrozê bî bi bi heyecan tevlû bê bi bi dilekî şoreşgerî tevlû bê û banga me di vê Newrozê de azadiya Rêber Apo ye em fîzîkî wî di nav xwe de azad bînin. Saeta we xweş ser vî bernamcî û saeta we careke dî xweş. Gelekî spas. Heval Ebdicelîl. Em jî spasiya heval Danîş dikin ser vê stranê di vê xelekê de jî bi rastî cihê kêfxweşiyê heval Danîş jikî. Got me re hazir e. Bi rastî jî benga me ji milet re yanî ev sal bi rastî jî kê saleke em bêjin gelekî daxwaziya me Serok Apo ye. Belê. Yanî fîzyakî nû got ew azad bibe. Azadiya Serok Apo ji me re gelekî muhim e. Gereka milet yanî ew di ber me de ketiye vê çika henakê de gereka em jî em şev û roj nerazin heta em em nebîn azad nebê û azadin azadî înşallah nêzîk e. Gelekî spas. Serkeftin ji miletê re dixwazim. Kerem kin heval hogir. Bi rastî saeta te jî xweş bo bo bernameyê û ji bo stranê jî. Bi rastî em jî vê Newrozê em li hemû gelê Kurd pîroz dikin û serkeftin ji hemû gelê Kurd re birêz Rêber Apo em dibêjin înşallah xêr û silamet ew jî em bibînin rokî wilo di nav me de bi kêf û xweşî û şahî. Bi rastî ev Newroza 2023 em wilo kêfxweş in jî bi rastî. Bira me ev qeyse elem û êş û derd me kişandin jî car dî em wilo kêfxweş in û Bi wê ruhê em tevlî Newrozê bin. Ruhê berxwedaniyê tekoşînê em tevlî Newrozê bin. Gelekî spas ji bo we. Saeta we jî xweş ji bo banga we. Careke din em xêrhatina we dikin. Heval Hogir, Heval Ebdî Celîl endamê Koma Şehîd Xebat, Heval Munteha endamê Kongra Star û hem jî rêvebiriya PYD'ê. Heval Danîş em jî kê spasiya Ekîpa Xemla Hunerê. Xemla Hunerê dikin jî kê saeta wa jî kê xweş ku alîkarî bûn me re û hevalê ku ser tev sekinin. Kontrol yan jî ser montajê. Gelekî spas. Spasiya we teva ka dikin. Hûn bêjin saeta we xweş û înşallah me bi stranê doş me Belê. Careke din gelî guhdarvan û temaşevanên hêja cejna Newrozê li we pîroz be ji xwe azadî azadî ji bo Rêber Apo. Lê ema berî em xatir bixwazin em spasiyekî bi taybet ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd ji xwe îro Ehmed jî di nav va de yê ser kajon e bi xêrhatina wî jî dikin mêvanê me bû ew jî endamek jî ez bawer im endamê Koma Şehîd Xebat e. Spasî ji bo montaj Baran spasî ji bo kontrol Cemîl hetanî bernamakî di de bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn Koma Şehîd Xebat û Koma Xemla Hunerê li gel hev in. Kerem kin. Spas heval Danîş. Heval Danîş tu jî alîkar be. Tamam. Çi hildin. Xezalê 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 Kul xelkê yekin ê min û te hezarê Xezalê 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 Kul xelkê yekin ê min û te hezarê Pêxwas û hejar bûn welat Bela bûn Ezmanek tarî bû tev berf û serma bûn Pêxwas û hejar bûn welata bela bûn Ezmanek tarî bû tev berf û serma bûn Bica Xezalê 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 Kulê xelkê yakin ê min û te hezarê Xezalê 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 Ho Kulê xelkê yakin ê min û te hezarê Çi qesî ez bêjim ya dil de nabêjim ji nava dikanim dexwaza nabêjim Çi qesî ez bêjim ya dil de nabêjim ji nava dikanim dexwaza Bêjim tevda Xezalê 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 Kulê xelkê yakinê min û te hezarê Xezalê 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 xezalê. Xelkê yekin ê min û te hezarin. Malan barkir lê lê çûna wara lê Dînê lê dînê lê bermaliya min ho Malan barkir lê lê çûna zozana Dînê lê dînê lê bermaliya tevda Malan barkir lê lê çûna zozana Dînê lê Dînê lê bermaliya min. Kuştî me xwarin lê meşk û mara lê Nêlê dînê lê bermaliya min. Goştê me xwarin lê meşk û mara lê Dînê lê dînê lê bermaliya min. Ber malan barkir lê lê çûna zozana Dînê lê dînê lê bermaliya min. Malan barkir lê Çûna zozana Dînê lê dînê lê bermaliya min. Wazina dînim lê lê tez dîn kirim lê Dînê lê dînê lê bermaliya min. Wazina dînim lê lê tez dîn kirim lê Dînê lê dînê lê bermaliya min. Tevda Malan barkir lê lê çûne zozana Dînê lê dînê lê bermaliya min. Malan barkir lê çûne zozana Dînê lê dînê lê bermaliya min. Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo em ketin dest neyara lo dilo lo dilo Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo em ketin dest neyara lo dilo lo dilo Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo Firotin van neyara lo dilo lo dilo Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo. Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo Sêwîn el ber dîwara lo dilo lo dilo Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo Sêwîn el ber dîwara lo dilo lo dilo Sêwîn el ber dîwara lo dilo lo dilo Firotin van neyara lo dilo lo dilo Sêwîn el ber dîwara lo dilo lo dilo Aman el ber dîwara lo dilo lo dilo Firotin van neyara lo dilo lo dilo Firotin van neyara lo dilo lo dilo Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo.